Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Em vê carê jî beşa suh û heşta dixwînin ji Memozînê. Em çi dixwînin? Em Memozîna Ehmedê Xanî dixwînin. Wele dest pê diket. Ew ahûyê seydegahê wehşet. Ew banûyê barîgahê uzlet. Serkelê xezalê deştê derdan. Sergeştê nîhalê baxî berdan. Bêje ew ahû. Ahû xezal e. Ferq kin xezalan e û xezalên çav spehî ne. Ew ahûya seydîgahê wehşetê. Yanî cihê heywanên kûvî lê tên nêvçîrkirinê. Behsa Zînê dikit. Ew banûyê barîgahê Ulfet. Ew seyîdeta barîgeha Ulfetê. Yanî ew behsa dîsa behsa Zînê dikit. Ew seyîdet, ew jinka mezin yanî serwera barîgeha Ulfet û muhebbet û xweşiyê. Ser kelê xezalê deştê derdan. Ser êla xezalê deşta derda. Yanî ew deşta ku ya derda ne, xezal jî tê de ne, vêca ser serê we hemiye ew heye. Sergeştê nîhalê baxê werdan. Dîsa dîsa ser Serkêla çi tişt e? Çiqlê baxê werdan yê gula. Yanî ew baxê ku gul tê de hene, ew çiqlê ji wa gula, vêca dîsa çiqla herî xweşik û rind û delal dîsa her ew e. Pabeste ê qeydê eşqê xwînxwar yanî dest û lê girindiya ew eşqa ku xwînxwar e, seyda ku Memo kirî birîndar, ev nêçîra ku ew ê Mem kirî birîndar an nexwe Memê ew kirî birîndar her du mena jî lê dikevin yanî ew seyd vêca çawa çêbî dî şehr û mehelle cumle xalî xalî bûyî kûçe û hewalî. Dît ku şehr vala ne, Mîr Zeydîn çûye nêvçîrê, her kes pê re derketiye, xalî bûye kûçe û hewalî her teref vala bûye, tenha û tehîne bax û bistan, dît bax û bistan tenê ne. Tenha ne, tehîne her du etf û tefsîrên şevdu re, bax û bistan hakeza etf û tefsîrên şevdu re, bax û bistan jî yek in. Bê ins û perîna sehn û eywan fekirî ne insan hene û ne perî hene, perî xweşkin cinnan e, sehn û eywan vala ne. Zanî ku zeman e bê eman e. Gûr rabe dilo Eceb zeman e. Zanî ev zemanê henê bê eman e, emanê nade kesê. Ji xwe re got rabe dilo, dilê min rabe, eceb zeman e, ev zemaneke ecayîb û xerîb e. Rabe here ji xwe re piçkê te firset ki te dîtiye, firseta xwe bi dest xwe bêxe. Firset xweş e da biçîne seyran. Va firset gelkî xweş e, em biçî ji xwe re seyranê, biçî geştê, ca seyrê bikîn li wehş û teyran. Em fekî wehş, heywanên wehşî û ev teyrê ku di vî baxê de henê de ne, em biçîn seyra wan bikin piçkê wan bibînîn. Kanê ve heyên ji me ji wan me hemderd, lewra ku ev ademî ne bêderd. Ji xwe re hûlê gozîne got gelo em herên bax û bistana fekî va teyra ka hem derdê ji me re hene, derdê me wî derdê wî bibe wek hev. Lewra ku ev ademî ne bê derd. Ev ademiyên hene bê derd in, însan bê derd in. Hew te dî yek ji wan me peyda kir ji me re bî heval û Em û ew derdê me wek hevdu bû, sebra min pê bê. Ji xwe re welê got û rabî ser xwe û çû. Îca hûlê got, Teyrek min bihîstiye di baxa. Min teyrek dengê teyrkê hatiye min di nava baxça de heye, bextê wî reş e ji rengê zaxan. Bext reş e ew jî wek zaxan yanî bextê wî reş wek bext ji rengê qir. Em dibêjin qir, karga dibêjin ê ya. Lê belê lê jar û zeîf û bêmecal e. Ew teyr jî zeîf e, jar e, bêmecal e û ti hîla wî nîne aşifte ê rûyê werdê al e. Ew jî aşiqê rûyê kulîlka sor e, aşiqê rûyê gula sor e. Rojan ew teybeja. Rojan diketin fîxan û zarî. Heyçike roja fîxan û zariya wî heye hed. Xwîna xwe dixwit şevê ditarî. Wextê dibe şev jî xwîna xwe dixwit. Em bi çi fekî wî teyrî me ew teyrîkek holê dîtiye gelo ew çi teyr e? Daîm diketin fîxan û xulxul, dewamî fîxana wî heye, xulxula wî ye, hevdengê min e. Ew wek min e, ez jî tu fîxan û xulxula min e jî, ez jî aşiqê Memê me, ew jî aşiqê Gulê ye. Hemdengê min e, wekî min deng jê derdikeve bi navê Bilbil, navê wî jî Bilbil e. Hemderdekî qenc e, ehlê hal e. Hemderdê min e, yanî ez û ew dikarîn derdê xwe ji hevdu re bibêjîn ehlê hal e, dermanekî derdî min li bal e. Dermanekî ji derdê min li ba wî heye, çimkî ew jî aşiq e û ez jî aşiq im, ew aşiqê gulê ye û ez jî aşiqê Evîndarê xwe me û welhasilê kelam ez û ew hemderdê hevdû ne ji xwe re dibêje ey dil were do biçî nehanî ey dil were em gîzlî herîn nihanî herîn hêja ku heye me zîndeganî hê ev rih ser me heye em dikarî biçîn Sibe belkî em ne sax bîn, em ne zînde bîn. Belkî bi nesîhet û pendê aza me bikit ji qeyd û bendê. Hewta dît wî teyrî ji me re nesîhetê kir û şîret li me kir, pend jî mena şîrete ne, em aza bibî ji qend û bendê. Ev rengehe got û bê tewequf vî Ji xwe re holê got Zînê ev rengê hinê got, Zîn hate vî baxî bê tekelluf, Zîn hat vî baxê hinê bê tekelluf hat nava vî baxçeyî. Agahî nebûn ji wê çû deyar, ne daye, ne xadim û perestar. Ti kes pê nehesiya, ne xadimên wê û ne dadiyên wê, ne xadimên wê û ne xizmetkarên wê. Meqsûdê evê ne eşretey bû. Yanî me hatina wê jî ne hat ji xwe re bê sohbetek xweş biket û keyfê biket û zewqê biket. Wî mehdê muradê uzletek bû. Ji xwe re diviya hema bimîne tenê piçkê derdê xwe û hinek dî re parve biket. Hat ji xwe re nava bax û baxçeyî geriya da ku ji xwe ne bilbilê bibîne. Bilbil jî wek wî aşiq Ew jî wek bilbilê aşiq ji xwe re ev dixwestin ku bê hemderdekî ji xwe re bibîne pê zemanê xwe derbas bikit û anî me em hêdî bî demên xwe dirêj naçêkîn da xatirê bê guhdarîkirin û xwe jê îstîfade bikin. Bila li vê dê bisekinet heta carekê dî em bigihine hevdu tev demînin xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.